Di pêşa çiyayê Lelê de bi ser Milazgira Mûşeva gundê Hesen Paşaya ev der. Li hember gund çiyayê Qertewînê bi bejnûbala xwe ya zivistanî endam dide nîşan. Ev deşta xuya jî deşta Duavanê ye. Çemê Muradê û çemê Keçûkê di binetekên Qertewînê da dest didin hev û diherikin. Temaşeya vî xwezaya bêhempa de şêniyê gund Abdullah Yavuz jî bi kurê xwe Delil re karên xwe yên rojane pêk tînin. Piştî ku karên wî xilas dibin, îja li ber sobê û bi hevalbendiya çaya germ ji bo guhdarîkirina helbestên wî ji civanên gund civatekava dibe. Navê helbestê halê min e ev. Cîhan dagirtiye ji şahî û kêfê, hezker direqsin li ber dahol û defê. Qet haya te jê nîne ku çendîn şeve min serî ranekiriye ji ser balîfê. Abdullah Yavuz inşaatvanek Kurd e û derçûnê dibistana navîne. Ew salane herî kêm heft mehên xwe li metropolên Tirkiyê di kar û barên avahîsaziyê de xerc dike û debara malbata xwe jî bi vî awayî pêk tîne. Xwe piştî dibistana navîn me di mektebê Tirk da dixwend, bi zimanê Tirkî me perwerdehî dît. Her temenê me pêş ket me hin nirxên Kurda, yani bi rastî hunermendê wek şivan perwer. Ez bêjim hemerosê Kurd, yani dema yekem car qêrîna wî kete goyê min, ez bi xwe hesiyam ku ez Kurdim, ziman û çandekî min heye. Hest û raman û fikrên xeyalên xwe me bi awayekî edebî hûna mejê pirtûk çêkir lê bi derfetê pir piçûk. Tevî hemû gengeşî û pirsgirêkên jiyanê ew wî heta niha bi mobayla xwe du dijî helbest yek ji roman sê pirtûk nivîsîne. Bi vî halî çîroka wî çîrokek ji xwezaya Serhedê û çîroka serkeftinê ye. Helbestvaniya min ne wek helbestvanekî ku jiyana wî aram û rihet derbas bibe ne wisa, yanî bi rastî te dî bi gotina hin tişt nayên ziman, divê mirov bijî. Ême jiyana me hemû êş û derd e, yanî dema ku hin tişt dikevin bîra me li ser kar û barê înşaatê jî ez dema dixebitîm, pênifs û lênûska min di cêva min da bû, an jî telefona min wî hemen nîşe digirt, pişt rayê varê dihatim li ser hinekî dixebitîm û ji wir helbestekî çê dibû. Carna jî li kolanê dimeşiyam. Rastî zarokekî feqîr bihat, ama dibe ku rewşa me Kurda werbû diket bîra min, eger solê wî qelişî bûna, eger cilê ser wî kevin bûna, dilê min tişewitî ez dikaribûm jêra bigiriyama, ew jî dibû helbestek. Li gel zor û zehmetiyên jiyanê, ev berhemdariya wî ji aliyê xwînerên Kurd ve rastî eleqeyek gelek mezin hatiye. Heta niha zêdetirî 30 helbestên wî jî ji aliyên hunermend û stranbêjên Kurd ve hatine bestekirin û gihîştine gohên bi milyonan Kurdan. Kes û karên wî jî wêjehêz jî bi serkeftina wî gelek şanazin û hêviya berdewamiya xebatên wî dikin. Kitabê ku dinivîsî yekî din ba nikaribû binivîsiya, çunkî hin dixebitî hin dinivîsî. Bilgisayara wî tenê bû, feqîr û telefonê, xebatçî wî tenê bû, kesî wî tenê bû, merivek tenê bû, ayla wî jî pir bû, hûr bû, tevil wan mêze dikir, hem dinivîsî hem dixwend. Em tê mesela kitabê xwe vedike, şîrê xwe dibêje, em wî guhdar dikin, em pir kêf xweş dibin. Yanî zemanê me cewî pir xweş çê dibe, cumeta wî dewamlî giranê çê dibe, merfekî baş e jî. Abdullah Yavuz bê rawestan dixwîne û dinivîsîne. Ew wî dîsa li ser telefona xwe nivîsandina pirtûka xwe ya çaremîn ya helbestan jî xilas kiriye û ew pirtûka wî jî an halbenda çapê ye. Weke ku stranekî da tê gotin, jiyan ne tenê dengê tembûrê ye, ne helbestek e, ne jî çêrokek. Ne tasek avê jiyan, ne jî pariyek nan. Jiyan dijwartir e ji çandina hêviyan. Abdullah Yavuz jî çandiniya
هیوین خواه لگوند خواه به تلفونه بردوام دکه عبدالسلام اکنجی روداو گوند حسن پاشه ملازگره موشید.